Ji Qamişlo Doktor Ferîd Sadûn şîrovekarê siyasî li gel min e. Doktor Dembaş bi xêr hatî. Em behsa rêkeftina di navbera Rêveberiya Xweser yan jî HSD û hikûmeta Sûriyê de dikin. Tu zêde agahdarî naveroka wan rêkeftinanê yan jî hevdîtinên ku çêdibin. Çi rêkeftin çêbûye doktor? Spas yani di beşa wana hevdîtinên wana yek çiyê dibûn ser beşeke siyasî û li ser beşeke ewlehî leşkeriyê. Di vê qonaxa dawî de wek em dizanin yanî beşê siyasî hatibû rawestandin û ti hevdîtinên ji bo çareserkirineke siyasî nedihat dîtin û ti yani ew hevdîtinên çê jî 2019 de hetanê roja îro ti encam nedan. Lê wextê gava yani ev gefên Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê be, Rojhilatê Feratê be, gur dibin û bêhtir tunde dibin, ewana li çareserkirineke leşkerî ewlehiyê digerin. Ev ya jî yek ji wan xalên eşkere ye û zelal e. Yanî hemahengiyeke ji berê de heye, ji destpêkê de heye hemahengiyeke ser asta ewlehî û leşkerî di navbera hikûmetê û PYD'ê de ya QSD'ê de. Ev ya jî di rojên îro de tê xwestin ku ew ya bibe wek rêkeftinekê. Lê hetanî anaka yanî hevdîtinên gel Helebê çêbûn, hevdîtinên gel Eyn Îsa çêbûn, hevdîtinên gel devera me çêdibin, hetanî anaka ew encamên ku dihate xwestin nedan. Tiştêke çêbûyî yanî derbasbûna hêzên nû ji aliyê Rûsa ve û hêzeke yanî cara yekemîn e ku hêzeke bi vê xurtbûna hanê bi tang û toba derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe ji aliyê hikûmetê be ev tiştekî nû ye. Berê yanî nediştin bêhtir yanî çekên sivik di destê wan de bû ev cara yekemîn e ku hêzeke dewletê ji aliyê Menbicê derbasî Kobanê navbera Kobanê û Eyn Îsa dibe û bi tang û topan xwe cî digire di wê devera hanê de. Ev tiştekî nû ye. Yanî bes hetanî anaka pirsên ku çê dibin derbasbûna wana bi rêkeftinekê bi rastî wek tê xuyanî kirin û lêpirsîn çêbû hetanî anaka hikûmet dibêje li vê derê me kêmasî li yanî li parêzgeha Hesekê hevdîtinekê çêbûn dibêjin tu rêkeftin tune yê lê ev ya jî li ser ew hemahengiya kem navbera me de li ser wê asta hanê ev hêza nû derbasî Rojavayê Fera Rojhilatî Ferat bûye û cihê xwe girtî li gundê Seb'eşfar navbera Eyn Îsa û Kobanê de ji bo van gefê ku Tirk li ser me Yanî bêhtir anaka di rojên îro de Tirk dixwazin ku dagirkirineke nû çêbibe. Nemaze wê bêhtir yanî wê li avayên Firatê bin ne li Rojhilatê Firatê. Aha Doktor Ferîd, niha ev destpêkeke ji bo rêkeftineke berfireh, îhtîmaleke meselen ev rêkeftina eskerî ya yan jî hevtêgihîştina eskerî niha ku heye dibe ku gavek be ji bo hevtêgihîştin yan jî rêkeftineke siyasî di navbera rêveberî û Şamê de? Nexêr, ez vêna nabînim. Ne va gumana de yî ge ev hemahengiya bi çê bi navbera wan de ser asta leşkerî. Ew ma gin bêjin heye têgihiştineke di navbera wana de heye. Bes ji bo yanî kar û barê rojane de ji bo van gefên ge li ser me tên xwarin wana bêhtir yan dikeve vê asta hanê de. Lê ge em bi çavekî berfireh lê binerin ge em bêjin avaya jî bibe xaleke sereke ji bo çareserkirineke siyasî ez ne di wê baweriya hanê de me. Ji ber li ser her du asta geleke kar bûye. Karê leşkerî û ewlehî serkeftî bû lê karê siyasî ewaya tim yanî têkveçûyî bû û nedigihan tu encaman. Di roja îro dijî nagihên tu encaman ji ber gelek destwerdanin ji derve tê de. Yanî ji aliyê hikûmetê ve Rûs û Îranî li wê deverê hene û ji aliyê Qesedê ve jî Amerîkî hene. Herek jî berjewendiyên wan e dijî berjewendiyên kesên din e û wek we bihîst jî yanî Graham xwe got yanî çi rêkeftineke gi navbera Qesedê û rejîmê çêbe li cem me hêleke sor e li cem Amerîkiyan em vêna jî qebûl nakin. Ji ber wilo jî yanî ez ne di wê baweriyê de me gi wê Baş e doktor Ferîd çawa Nemaze di va roja. Aha yanî min ez jî vê meseleyê fêm nakim. Amerîkî çawa rê didin hêzên Sûrî derbasî wan navçeyan bibin ku dibin kontrola rêveberiya xweser de ne? Ev ya jî ne me got yani ev tiştekî neh bi hêza mezin û bi tang û tobat derbas dibin cara yekemîn e tiştekî wisa li Rojhilatê Feratê çêdibe û çawa Amerîkî çavê xwe jê digirin û ti yanî bersivê nadin ti bersivdan tune ji aliyên Amerîkiya ve çima ev kesana derbas dibin. Lê yanî wek aneke proje hin bi hin zelal bû tê xuyanîkirin yanî proje Amerîkiya bi xwe jî yanî tê xuyanîkirin anaka yanî xalên wênayî sereke hene û avakirina ew navçeya ewlehî anaka navekî nû lê dikin derxistina qesedê 32 kîlometrê ser sînorê li seranserê sînora wana bên derxistin bêhtir yanî anaka Amerîkî kar dikin ji bo bêhtir bi aliyê başûr ve aramiyeke. Çêbibe. Yanî mebesta wan a yê sereke, armanca wan yê sereke şerên DAIŞ'ê bû. DAIŞ jî ne devera sînor de ye. DAIŞ devera Dêra Zorê de û başûrê Hesekê yan navbera Hesekê û Dêra Zorê de ye. Dixwazin yanî Amerîkî wek li gor armancên wanan pêk tên ew şer divê li wê devera hanê be. Yanî qesede pêkeve başûrê Hesekê dinemîne li ser sînor. Yek jê razîkirina Tirkayê va meqesedê ji sînor derxist seranserên sînor û a di wan jî mebesta wan a yê şerê DAIŞ'ê berdewam e. Yanî va qesedê li vê devera hane jî şerê DAIŞ'ê dike. Ev ya jî bi rastî nakeve bire ber cewdiyên qesedê de. Yanî wê bi çi awayî wê wê PYD vêna qebûl bike, rêveberiya xweser wê vêna qebûl bike. Lê mixabin yanî di roja îro de ji ber ke ketine astengiyekê de yanî PYD neket astengiyekê de yî. Ew dimînin neçar yanî bijartina wan a di navbera rejîm û Rûsa û Emrîkiya de ye. Xwe bispêrin Emrîkiya, xwe bispêrin rejîmê. Wek nerin bêhtir yanî gi rejîm derbasî vê devera hanê be belkî yanî bi wê yanî hat gotin jî yanî hat ser ziman ji aliyê hikûmetê vê yanî hêzê me li wê devera hêzeke sembolî yanî remzî ye ne ew hêza giranî mezinê dikare şerê Tirka Baş e, baş e ev merhela Doktor Ferîd baş e. Heta niha hebûnê hêzên Sûrî li Rojavayê Kurdistanê rastî sembolîk bûn. Mesela li Kobanê jî li hinek deverên din jî hene yanî ne ne hêzeke cidî ye. Lê vê carê bi şêweyekî cidî te behs kir ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Baş e. Ev di dema pêş de xeterekê li ser hebûna HSD yan jî rêveberiya xwe ser çênake? Çawa berê yanî ev tiştekî ji ber mebesta yanî mebesta rejîmê û tiştê tim datînin li ser masê dibêjin radestî me bikin deverê em ê parastina wê na bikin ca radestkirina wana jî wek li gor xwesteka wana divê ragistineke giştî be ne tê ji aliyê leşkerî ve ewlehî tê radestî me bikin ji bo kes parastina wê na bikim û tê bimînî rêveberî û tê bimînî îdare û tê bimînî her tişt destê te de. Hikûmet vêna jî datîne ser masê. Divê ya wê rêkeftineke giştî hebe yanî radestkirineke giştî di navbera me û we de her tişt vegerin dewletê dû re îja em ev xalên siyasî ya ê rêveberî em pevre gengeşe bikin em pevre bigihêne yanî hevgiştinekê di tiştekî wilo de yanî ew bînê li paş ne anake ne di roja îro dê dê munaqeşe kirin. Ji ber wilo jî qesedê yanî ne di wê Ê wê asta hanê de gianeke her tiştî radestî rejîmê bike û ev derbasbûna bi vê hêza mezin cara yekemîn yanî firqa daha derbas dibe bi tang û tompên xwe taybet tiştekî gelekî yanî wek em karin bêjin ev jî îşareteke mezin e gi wê rejîm cîkî giran bigire devera me de û bi hêzeke mezin gi sibê ti nema karibê îja wana ji vê devera hanê derxe û ca ev rêveberî wê çarenûsa hêna bibe çi di rojên bê di wextê gava rejîm vê giraniya hanê derbas dibe. Ev vana jî pirsên mezin in ji PYD tê xwestin ki bersiva wê bide. Belê. Doktor Ferîd Sadûn, akademisyen û şîrovekarê siyasî ji Qamîşlo mîvanê me bûn.